Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî, aşîtî, selametî û tenduristî bimînî înşellah. Hûn çi bixwazin ema hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Guhdarên hêja ev geyayê hena ku hûn dibînin Li Çiyayê Munzurê çêdibî. Bi giranî li Dêrsimê çêdibî. Navê wê Piskirêsa û Koplema Reş e, du navê wê hene. Koplema Reş û Piskirês. Piskirês. Bi tirkî navê wê na Qere Çoplama Otu dibêjinê. Qera Çoplama Otu. Qere Çoplama Otu. Li cem biharat çiya tê dîtin. Geyakî gelkî şîfaya Rebul Alemîn ji ebdê xwe re ji ebdê xwe hez kiriya û dayê. Ev geyê hana Hebikî zehirlî ye jî kê bes dîsanê ji gelek tişta re ji gelek derda re derman e. Ji gelek derda re derman e. Guhdarên hêja weke ku hûn dizanin ev dermanê ku navê piskirêsa ya jî koplema reşa Dermanekî gelkî bi xurta birîna roviya mîdê wana paqij dikî. Mîda û roviya wana paqij dikî. Yek serî de ev taybetiya wê heye. Bala xwe bidinê, baş bala xwe bidinê, belê. Birînê mirî yan di birîna de wextê ku goşt pûç dibî dibêjin birînê mirî. Goştê pûç mirî ji birîna paqij dikî. Wextê ku bi sirkê bê kelandin nav sirkê de qenc bi ku tu nav sirkê de bê kelandin Ji Wîçîlgo re. Wîçîlgo nexweşiya belekîtiyê ye. Nexweşiya belekîtiyê ye. Ji Wîçîlgo re gelekî baş e. Ev Wîçîlgo nexweşiya belekîtiyê ye. Carna li çermê însan dikevî, cara heye jî li pora însan dikevî. Pora însan wilo deqê deq spî lê dikevin û wilo porê dişikênî. Nexweşîka Carna li hina jî li ba birhêwa dikevî. Birhêwa dikevî. Ji wê re jî kê gelekî baş e. Belê. Ji gurrîbûnê re jî kê gelekî baş e. Ji boy gurrîbûnê ji boy gurrîbûnê gelekî baş e. Ji boy gurrîbûnê. Ji fitûsê re Fîstûl, fîstûl, fîstûla tavê jî derve. Ê fîstûl çi ne xwe dêkin? Ez ê wê jî ji we re bibêjim. Fîstûl di rayê ku ne bi hevdu ve girêdayî ne jî kê di bedena însan de û li weke bağlantîkê çitkî yanî bi hevdu ve girê didê ema ew girêdan jî bi îrada Xwedê ya. Yanî ne bi goşta ne bi hestûya a ne bi damara ji wê re tê gotin fîstûl. Ji paralîziyê Ji artalejiyê re jî feyda wê heye. Paralîzî. Paralîzî. Ka zê meyzênim paralîzî çi ya? Dibê ji paralîziyê re xebero feyda wê heye. Paralîzî wextê sinirê însan ya movikê însan têşin xisarê dibînin, bêhereket dimênin. A zemanekî dirêj damarê we tê xitimandin, însan nikarî wa dera kontrol bikî, felcê çêdibî. Yanî curekî ji felcê ye, paralitîs. Û. Ji artalijiyê re jî kê gelekî qenc e. Artalijî. Ê ez ê cor bêjim ga artalijî çi ye xwedêkî. Artalijî jî ew jî kê nexweşîka movika ye. Ha eva ew movik ew ew ê nabeyna hestûwa de ne. Zanê ji wa re jî kê gelekî gelekî baş e. Ji xeynî wêna jî ji çî de re baş e? Ev dermanî ha ku navê pirsgirêka. Di nav sirkê de bê kelandin û wilo bikelên bikelênin heta tîr bibî a ji guhara wê çaxê gelekî baş e. Êgo kerbûn bi wa re hebî, êgo kerbûn bi wa re hebî ji kerbûnê re jî kê gelekî baş e. Ê kerbûn bi wa re hebî di nav sirkê de bikelênin, di nav sirkê de bikelênin heta bibî wilo wek hebikî tîr bibî paşî nuqtekî hindik berdî guhê xwe hem wê êşa guh Rehetkî û hem kerbûn hebî, kerbûnê jî kê ji kerbûnê re jî kê gelekî baş e. Ê diranê wî bi êşî, ê diranê wî bi êşî, ji êşa dirana re jî kê bikine gergere û vexwin. Ji êşa dirana re jî bikine gergere û vexwin. Ji çî re baş e? Ji ser êşê re. Ji ser êşê re baş e. Mîgren. Bi erebî seda, bi tirkî dibê mîgren, e kurmancî jî navê wê na ser êşeke daîmî ye hinek hene tim û tim serê wa têşî a ev kompla reş Navê wê dido bi zimanê zazakî yanî ji ber ku miletê gelê me Dêrsim wa dera zazan a ew dibe pirsgirêk. Pirsgirêk. Belê. Wextê bikelênin lo biqelênin qenc û lo bikine weke ard pişra weke kil û lo berdine çavê xwe Awira çavê însan tûj dike. Awira çavê însan tûj dike. Ji safrana zer re jî kê gelekî baş e. Tesîreke wê Laksatîfî jî heye. Laksatîf, tesîra wê laksatîf heye. Teze mezênim laksatîf di tibê de ji çi re tê gotin? Laksatîf. Laksatîf a nexweşîke wilo ye roviyê însan zexel dibin şist dibin pê. Wecextê ev geya ew kirin pêk anî. Wa roviyê însan şiyar dike û destava însan wilo yanî zehf nerm bî jî wilo hişk dike. Wextê ku ji sefrayê re û ji elfetîkê re Wa ewê wana bi avî paqij dike. Ji roviya re gelekî baş e. Roviya paqij dike. Roviya paqij dike. Roviya paqij dike. Roviya paqij dikî. Belê. Ji xeynî wê najîkê etkiya wê emengokî heye. Emengok. Emengok gelek caran behs kiribê çi ye. Emengok ez ê dîsa ji we re bibêjim. Emengok Halo ya. Yanî ji jina re adetê wana rehet dike. Wextê pîrek dikevina xwîna di rehîmê wana de. Pişt rehîm û weke parzûnkê heye xwînê li wê derê xwîn digî hev carna xwîn tîr dibî dernakevî derva. Îca ev ewa hana tavê jî derva. Tavê jî derva. Ji xeynî wêna jî diuretik etkiya wê heye. Diuretik etkî me ji we re got çi diuretik etkî diuretik me got çi ya? Diuretik ez ê carekî dî ji we re bêjim. Diuretik yanî zilama xurt dikî. Wahar dikî. A taybetî ke wê wilo jî heye. Vece guhdarên hêja baş bala xwe binê ku ez neyexlîş bi. Ku ez ne şaş bi ha ev li tora me heye. Bihara derdikevî em dibên pirpizêk. Ez wilo dizanim. Em dibên pirpizêk. Heta li ser vêna gotineka wilo Kurday Galerî heye. Dibê bi pirpizêkê nabî bihar. Bihar bi pirpizêkê çênabî. Vêca ev jî kê Ev jî kê wilo ya. Ez bêm belkî ev pirpizêk e. Ev eva spî. Ku ne pirpizêk bî hîn bi telefonê min şiyar bikin ez ê ji wan re spasiya xwe bikim ez ê bê Xwedê ji we razî bî. Vê carê guhdarên hêja ev dermanê hana Ev geyayê hene hûn ê çilo pêkênin ez ê vê ji we re bêjim. Pêkanîna wê çi ya? Pêkanîna wê halo ya. Pêkanîna wê na bi qasî nîv kîloyê kine nav sê lître av, nav sê lître av û wê kelênin û pişranê wê pêk ênin. Ji bonî hûn baş ji vêna fêde bikin, hûn karin teferuata wêna teferuata wêna li ji înternetê jî hûn bişopênin. Teferuata wê ji înternetê jî kê hûn karin bişopênin. Guhdarên hêja bi giranî jî kê ev çoplema otî got bêjin koplema reş ya jî piskirês a ji roviya re jî gelkî baş e. Dikelênin ava wêna didina nexweşê gowlo germa wa hebî didine wan. Tedawî şiklê wê jî halo ya, dîsa ez jo re dibêjim nîv kîlo vî geyayî bikin nav sê lître av û bikelênin, piştranê her sibeh fincanekê fincanekê jê vexwin, hûn ê şîfake mezin bi izna Xwedê jê bînin. Di hede bi xêr û xweşî bimênin. Bi aramî, aşîtî û tenduristî bimên înşellah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we, hemû tişt li gorî dilê we bî. Bi xatirê we. Hûn karin parve jî bikin, ji ehl û xwediyê xwe, dostê xwe re jî bibêjin û va tişta ji bîra jî nekin. Yanî Mesele ne hema wela filan kes nexweş ket herime qistexanê. Emîn bibin gelek însan çi neq ez jî diçime qistexanê ez carna wilo tesedufen bi nexweşna re ez dikevime wilo cem textor wilo wawêdarî dikim yanî nexweşîn hene ne ya ku merov ji bo wana ji malê jî derkevî wê çûn û muayene û tahlîl û rontgên û nizam Pêwîstî va tişta jî nakî. Va tişta di mala xwe de jî hûn karin bişopînin, hûn ê tenduristîke xwe hê mezin, feydeke xwe hê mezin hûn ê ji wan nabibînin. Di hede bi xatirê wa guhdarên hêja, bi xêr û xweşî, bi aramî û aşîtî û tenduristî bimînin înşellah. Tenduristiya we daîm bî ya madî jî û manewî jî.